Senfoniya Piştî Şer navê dokumentarekê ye. Hunermendê Kurd Ganî Mîrzo ku li Îspanya dimîne li bajarê Barcelona motîfên muzîka Kurdî tevlî motîfên muzîka Flamanko ya Îspanî dike û muzîkeke gelekî ciwan pêşkêş dike. Ew dokumentarek li gel Rûdawê amade dike. Ganî li Îspanyayê jî baş nas kiriye. Li Kurdistanê ye niha û dokumenta hevbeşî di demeke nêzîk de tê ser ekranên Rûdawê. Di wê dokumenta xwe de behsa gelek mijarên cuda hatiye kirin. Yek ji wan jî Kobanî ye. Ew dokument niha bi temamî li ber amadekirinê ye û di demeke nêzîk de jî wê hûn ê li ser ekranên Rûdawê temaşe bikin lê. Ganî ev nêzîkî 30 sal in li Ewropa dimîne û piraniya temenê xwe jî li Barcelona derbas kiriye. Muzîkeke gelekî ciwan pêşkêş kiriye. Ev jî hinek dîmenên wê dokumentera bi navê Harmoniya Piştî Şer. Ganî Mîrzo niha mîvanê min e. Ganî bi xêr hatî. Kêfxweş bûm min. Carekê Zinar hatibû cem te Barcelona telefon kir got ez niha mîvanê Ganî me min pir hez dikir bi rastî te wê demê jî bikim mîvan lê fersend çênebû niha bû fersend tu bûyî mîvanê min gelekî spas. Min li dîmenan temaşe kir we karekî ciwan kiriye bi beşê dokumentasyonê Rûdawê re dikarî Ganî hinekî zêdetir behsa naveroka vê dokumentarê bikî? Zor spas keke Dilbixwîn. Ew dokumental hat bi rastî ji karekî du sala min kar kir ji bona berhevkirina amûr û instrûmentê muzîkê li welatê Bask ji re bêjin País Vasco ji bona zarokê me yê Rojava. Çimkî berî sê sal ez hatim Rojava bi rastî şer hebû, jiyan nexweş e, feqîrtî hebû yanî rewşek bes eynê ew şer û çîk û zehmetî hebû. Bes çalakîn hebûn, çalakiyên hunerî, gelek rewşenbîrên Kurdan senterên muzîkê vedikirin, senterên rewşenbîrî vedikirin. Yanî min dît şoreşek tê avakirin, divê di vîn şerê ha de bes aramîk jî heye. Ev aramiya ha ji bo Kurdiyetiyê bi rastî gelekî giring bûn û xorta kesê me yê rewşenbîrî îstiqlal kirin ji bona çand û hunera Kurdî pêşkevê. Me dît bes eynê wê demê bes zehmetî hene sînor hatine girtin û zehmetîn û zarok instrûmentê wa hebin, amûrê wa yê muzîkê hebin ji bo ji xwe re pê strana bêjin pê grûpê pêş kevin. Nû min da ser xwe nû yanî hunermendekî kurd li Ewropayê çi karê bike bi rastî? Yanî çi erkê wî çi ye di vî wextê ha de? Nû her herekî ji me bi rastî her kurdek erkekî wî heye divê rojekî ji xwe bipirsê ka min ji kurdiyeta xwe re çi kiriye. Rast. Min gelek munezemate, gelek cîhatê muzîkî, konservatuara me têkilî çêkir. Spanya. Li Spanya. Bi rastî gelekî, gelekî heta niha jî karê me berdewam e. Yanî gelek karekî dirêj e bi rastî. Te alîkariya enstrûmentan? Enstrûmentan. Te enstrûment aletê musîqî ji wir anîn? Aletê musîqî me anîn, derbas kirin. Tebî ew na çîroka wê dirêj e çimkî. Yanî te ji Ewropa aletên musîqî anîne. Me anîn Rojava, anîn Rojava Kurdistanê. Te çawa hudûd re derbas kirin? Bi rastî ewa çîroka wê. Negotin tu qaçaxciyê enstrûmenta yî. Jiyana me jiyana me hemî rêzg bû kakê yê din. Berî çar roja Şingalê bûm bi rêzgekî ecêb bû cêşê Iraqê ser sînora bû. Bes ez his dikim min ji bona miletê xwe ber jiyana min kevê rêzgê de bi rastî. Nû ev zarok muhtac in yanî ew ev milet muhtac e. Em muhtacî hunerê ne. Em miletekî ji çand û hunerê hez dikin. Yanî ne bes ez gelek kurda rêz kiriye jiyana xwe ji bona Rewşenbîra xwe ji bona kurdiyeta xwe ji bona gelek nivîskar, muzîsyan ketine hepsê de bi dehê salan mane, gelek penaber bûne hemû ji bo hunera xwe, ji bo siyasetê. Divê ew ew jî erkekî me ye divê em bikin heta jiyana me risk bê bes divê. Xelk xelk sîlahan di hudûda re derbas dike te jî enstrûmentên muzîkê derbas kirin. Ganî li vê derê Dixwazî tiştekî bêjî? Na ew ev na ji bo ew ştexaliya te ser ştexaliya te xweş bû. Çimkî xortekî di Oxfam de kar dike. Bihîst got no ez yanî elem sîlahe tînê, elem çeka tînê Sûrî yanî şer dişênê Sûrî. Bihîst nû te aletê muzîkê dişênê Sûrî dişênê Rojava got ev ev tişkî xerîb e yanî. Kesek lê nefikiriye. Kesek lê nefikiriye. Ganî li vir nêzikî 250, 40, 50 hezar Kurdê me Rojavayê Kurdistanê hene li Başûrê Kurdistanê dimînin, li kampan dimînin, li dervayî kampan dimînin. Zanî yanî Kurdên me her malbatek 4-5 zarokên wan hene. Tu nafikirî ji bo wan jî tiştekî bikî? Bi rastî ew projektek pêşeroj heye ji bona van kampê me yê Kurdên Rojava û kampê Kurdê me yê Zîdiya jî du projekt hene û dixwazim her du bi hev re bimeşin bes bêhtir bi rastî ez yanî yekî jê dî baştir nabî bes her duka dixwazim bi hev re bimeşin bes ê me Kurdê Zîdî yanî derba wa pir zehmet bû ez dixwazim yanî ew ji her du aliye pêşkeve hem ji aliyê hunerî hem ji aliyê psîkolojiya wa çêbe yanî em dixwazin Her kampekî sentirek hebe, her sentirek rewşenbîrî tevî heye, bes em dixwazin inu instrumentê muzîkê çi pêwîstî hebe em karin ji wan re peyde bikin û eynî em em mamosta deynin ji bo zaroka fêr bikin ji bo rewşa muzîkê pêş keve û rewşa wa kampa û rewşa muzîka heta başûr jî pêş dikeve bi vê pêşketina û piştî wan ji wan re konsêrta çêkin hem li başûr hem rojava Hem têkiliyê min dixwazin çêbin ew zarok ew werin werin Qamişlo herin Kobanê konsêra çêkin û hêviyê me gelekî mezin bi rastî vî wextî em karibin tiştekî neqeba Başûr û Rojava çêkin, festîvalên muzîkî neqeba Başûr û Rojava çêbin, têkilî çêbin hunerê hunermendê me mezin. Dibe dibe ev karê ku tu bikî ji bo zarokan dibe terapî jî yanî ji wê atmosfera şer a xerîbî a koçberî xelas dibin. Binêre gelek reng hene mesela gelek caran yek difikire dipirse hunermendek li dervayî Welatê xwe dikare çi ji bo welatê xwe bike? Nêzîkî 30 sal in tu li derve dimînî. Bi rastî Yek dikare gelek tiştan bike. Berê 30 sal ez derve me û gelek tecrîba me heye û gelek yanî me gelek xizmet kiriye ji Ketelana re, ji Îspana re, ji Ewropiya re. Me muzîka xwe, me tişkî nû ji wa re bir bi mîlodiyê xwe, bi stranê xwe, bi çand û hunera xwe. Îca piştî 30 salî ez bêjim erkek ser me ye divê em vegerin, em vegerin welatê xwe. Miletê me mihtacî me ye. Vî wextê zehmet. Wextekî dîrokî ye di jiyana Kurda de, di her du parçeyê Kurdistanê de divê hemî hunermend vegerin. Em ne lêviya kes û kes wa dawe bike were konsêrkî çêkin na na gerek em ji ber xwe werin xizmetê bikin, xizmeta miletê xwe bikin bi dil û can û bi rengekî heke em Kurd in. Yanî wek kêlika dî min got her Kurdekî her hunermendekî gerek e ji xwe pirsê ino erkê min çi ye, min çi kirê ji bo xizmeta miletê xwe. Divê em vegerin Kurdistanê. Em karê xwe bikin. Muzîsyenê Kurd Ganî Mîrzo mîvanê me bûyî gelek spas û her serkeftî bî Ganî. Zor spas, spas.